ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna. Di vê bernameya xwe de zêbal bikişînim ser dengbêjên Radyoya Êrîvanê ku bi rastî ji dengbêjî hem em bêjin wêjeyeke devkî ye hem jî çandeke devkî ye û di dîroka gelê Kurd de xwedî ciyekî taybet e. Di Radyoya Êrîvanê de gelek stranên Kurdî hatiye arşîvkirin jî. Di bernameya berî vê ya de min bal kişand bi ser gotinên pêşiyan, di gotinên pêşiyan de jin niha jî di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişim ser dekbêjên Radyoya Êrîvanê hinekî ez ê balê bikişim ser kurtejiyana wan û hinek em bêjine û stranên ku gotine. Yek ji van dekbêjan e Efoyê Esed e. Em bêjin Efoyê Esed bi strana xwe ya Bêrîvanê tê naskirin. Tê gotin ev straneke lîrîkî û afirandineke gelêrî ye. Efoyê Esed di sala 1927 de di Çileyê de li Ermenistanê li gundê Heko ji dayîk bûye. Tê gotin ev gund gundê Kurdên Êzidiyan e, gund bi sînorê Qersê ve girêdayî ye. Efoyê Esed ji qebîla Mamereşan e, bav û galê wî ji ber zilm û zordariyê di sala 1918 de bûne koçber. Mixabin yanî em bêjin li ser axa Kurdan Kurd bûye koçber yanî ew ji dîrokê heta niha mixabin ku herî dawê em bêjin di êrişa li dijî em bêjin Efrînê girê Spî Serêkanî dîsa yanî Kurd li ser axa xwe bûn koçber. Em li dîrokê jî dinêrin yanî salên berê jî û niha jî mixabin dîrok xwe dibare diku ji bo ku dîrok xwe dibare nekir jî elbet ew rihê yekîtiyê gelekî girîng e. Efoyê Esed di sala 1960 de çûye Radyoya Êrîvanê. 15 kilamên wî jî di radyoyan Êrîvanê de hatiye tomarkirin. Ew di sala 1909 nehan meha Çileyê de wî jiyana xwe ji dest daye. Hinek kilamên Efoyê Esed bi vê rengî ne. Bêrîvanê, Şîrîn Şêxê, Dotmam, Ehmedo Ronî, Dudînî, Were Lolo, Dayê Marûmê. Ez dixwazim hinekî balê bikişim ser kilama Bêrîvanê ji were parve bikim. Yani bi gotin xwezim bizanim yani bi gota min ê bi gota jî lê melodiya wê nizanim. Bêrîvanê were lê Bêrîvanê kubar kubar xweba meke gundo xweba meke cêrê xwe hilde ganiya pişta mala me da qesma neke. Qesma neke alîkî cegera min saxmaye xerab neke. Were ramûsekê li min kerem ke sala îsal bi avrûyê ceva xerab neke. Bêrîvanê min cêrê ava xwe hilda kubar kubar dixingirî. Meşya ber derê mala bavê min da bihurî geçê karî bêje bêrîvana te nerinde. Mîna şûrekî Misrê xencerekî ceferî gêrekî almastî gulekî şeşagirî. Serê kubara min dane çar tilî serê gezeba min dibirê. Were Bêrîvanê kubar kubar xweba meke gundo xweba meke cêrê xwe hilde kubar kubar. Berê guhdarên hêja niha jî dixwazim hinekî balê bikişim ser Cemîla Çavuş. Cemîla Çavuş dengbêjeke Kurd û ji bîrnebûyî di nava dilê Kurdan de cihê xwe girtiye. Ew bi eslê xwe Kurda Tiflisê ye di sala 1937 de
لگرجستان چاوی خواه لجیهانه و گریه ده همان دمی دجی دشانوی دجی در کردی سردکی سیابند و خجه لیستیه دی لیستکا خود زمانی کردی بکارانیه شخوی یک جیا هری گرینگ اوه بیجن جبو خودی در کرداندنا نرخینگلی کرد او تاوگر وم بیجن همو چالاکی و سگنا لهم بری جیانی یا زمانی دایکی گلکی گرینگه جمیلا چاوش در رادیو ایریوانی ده 12 کلام قید کریه به تایبتی لولو گده و مردینه خوش مردینه اف هر دو کلامانش خواره وک بیجن رمزکی سمبولکی دید ده همان دمی ده جمیلا چاوش هنه کلام خواه به عفوی احسد رشی گوتیو بلی گهدارین هیجان هاجی ازی بالی بکشینم سر سوسیگا سمو سوسیگا سمو ده سال 1925 ده جدایک بویه کردا سوویتیه او جاره یکمین ده سال 1946 ده درکتیه 46 ده درکتیه سر دکی اولور کلام گوتیه لسرانسر ولات سوویتی دگریا لارمنستانی رادیو ایریوانی ده کلام گوتیه پر جاران درکتیه سردکی پیشبری حسکریه خواه هر وکی ریا دنگ بیشی و کاری هنری دناواجنین کرد این سوویتی ده ودکر و حیز داوان او ده سال 1977 ده کوچی آخرتی دکر بله گهدارین هیشان هاوراستی جو گرا عورانجی تی او هنه گویرم خوزای مرن کان آستین بکن برکی تنگی ویجی تی از این هاج بالی بکشم سر رشید باسو دمها طباقی ده سال 1926 ده لگنده کلش بک یه سر حریما تالینه کو گریدای ارمنستانیه جاوی خواه لدنیای رونی وگریه مالباتا رشید باسو جی وک مالباتین دن جبر زلمه کوچبر بونه ده سال 1969 ده گندوی هلوشیایه رشید باسو 6 سال عمری خواه لیریوانی در باست کرد او جمال باده که ازدی بود سال 1960 ده چه رادیو ایریوانی بدنگ بیجن مینا ام بیجن عفوی اسد شروی بروی کارابت خاچوی عگیده تجیره و مموی سرویره وی ام بیجن روشا جواتا دنگ بیجن کرد گیهان دیه ام بیجن آستکه سر بلند دنگ بیجن مینا رشید باسو ام بیجن سوسیگا سمو جمیلی چاوش وانا براستیشی یعنی او ناسنامه موزیکا کردی یعنی وی ناسنامه موزیکا کردی پاراستنه رشید باسو گله کی کلامین وی بخوا آفران دیه هیه کلامین مینام بیجن پا یاو فلک دلال ها دلال بوهن کلامین دن یش خو zaten ام براستی جو تشتی هری گرینگ او yani آفراندنه مثلا نرن هل بسکاره نویسکاره هر تم تدی بخواد آفرینه لگلک ام بیشن هنرمند ام بیشن بیتر تنه او سترانم بری دبیشن لیز بیشم یا هری گرینگ مرو بخوا ام بیشن ستراني نو بقاربن بآفرن يعني أو هالبرين وآفراندن بيتر دركه بيش ألبت يعني أو ستراني كبري دبيشن
ji bo me gelê Kurd gelekî giring e. Lê em bêjin ji berhemên nû jî pêdiviyek heye. Reşîdê Baso di meha Nîsanê de di sala 2006 de li Almanyayê çûye ser dilovaniya xwe. Dengbêjan ku Hüseyin Paşa ji aliyê Medenî Beg ve tê kuştin kilam derxistine, ew kilam ji aliyê Reşîdê Baso ve Radyoya Êrîvanê de hatiye gotin. Yani mesela dedî em gelek caran vî tiştî dubare dikin, em dibêjin bi rastî jî her kilamên gelê Kurd xwe dîrokekê dişî di heman demê de. Ji ez dixwazim mînakek vê stranê bidim. Dibêje were wî lolo wî, lolo wî lolo. Lolo bavo, li vê germê lo germistanê. Hey lo keko, li vê germê lo germistanê. Hela ça berxeybetî kulekî berî vedana bavê evdo dane. Li girê xebxebê li tuxubê vê îranê. Herçî gava li ber bavê edo dibû xelaya mêra. Bila hewariyê biçûna xordê neşîrên Kurdistanê. Were neminim maqulo li dinyayê. Heyla bavê edo swarê bozekî yekdaye. Heyla geko bavê edo swarê bozekî yekdaye. Baz dibin bavê edo da diçe mîna baye. Gelek şaneşûnê bavê evdo hene. Ewî hîmê olkê xirab kiriye ji bo namûs û xîreta Kurdaye. Were neminin nemînim maqulo neminim. Şêroyê biro 1888 her wiha şêroyê biro jî di sala 1888 de li gundê Îdîrê di nava malbateke êzdî de ji dayîk bûye. Di sala 1915 de bi qirkirina êzdî û Ermenan bi malbata xwe re ji ser hatê koçî Qafqasyayê dikin. Demek dirê jiyana xwe li Qafqasyayê didomîne. Dema ku Radyoya Êrîvanê di sala 1955 de ava bû, di Radyoya Êrîvanê de bi Seîdê Şamedîn, Karapetê Xaço, Memê Kurdû, Reşîdê Baso, Efoyê Esed, Egîdê Tecîr, Memoyê Silo, Xana Sazê, Asa Evdilê Egîdê Cimo, Aram Tigran û Silêmanê Mecid re kilam gotiye. Şêroyê biro piştî demek şûn de bi malbata xwe ve koçî Tiflisê dike. Di gundê Tiflisê de bi rênçberiyê jiyana xwe didomîne. Her wiha sala 1955 de yani dema ku bêjin Radyoya Êrîvanê de 1855 de ava bû di vir de yani em bêjin kilam gotiye ev giring yani mesela bir gelek deyên bêjware kilam gotiye. Şêroyê biro piştî ku demek şûn de malbata xwe re koç Tiflisê dike, di gundê Tiflisê de bi rênçberiyê jiyana xwe didomîne. Her wiha di sala 1970 de jî di heştê û du saliya xwe de em bêjin diçe ser dilovaniya xwe koça dawî dikin. Ha bi Leylê desmala min gelî bidare lê meyrê meyremê rizgan û nûrê. Ev kelama wî bi xwe ye. Rizgan û nûrê her wiha li Kurdistanê destaneke evînî serpêhatiya kilama rizgan û nûrê li herêma Rewanê qewmî ye. Şikefta gulî jî li Rewanê ye. Rizgan û nûrê pir ji hev hez dikin. Hezkirina wan her du evîndaran li herêma Rewanê belav
bûye rizgan diçe cem nûrê ji nûrê re dibêje. Dibêje were bi min re bireve nûrê ji rizgan hêvî lava dike fêde nake ev jî nûrê bersiva rizgan wiha dide dibêje heke ez bi te re birevim ku rabê min nêçîrvan e em her ne li ku derê ew ê ya rêça me bişopîne dawiyê ew ê me bikûj. Dibêje were wiha meke rizgan guh nade nûrê direvîne. Rizgan serê xwe dadîne ser çoka nûrê dikeve xew. Êdî çi qas xew de dibîne em nizanim. Dema şiyar dibe ji nûrê re dibêje min xewn dît tu dikarî xewna min şîrove bikî. Dibêje min di xewna xwe de dît darek li ber darê mala bavê te de şîn bûye. Du çiqilên wê darê hebû dibêje du çiqilên wê darê hebû serê her çiqilekê de sêvek li ser her sêvek kewek gozel hebû lê teyrek reş dihat wan her du kew dikuşt. Nûrê xewna rizgan şîrove dike û jê re dibêje ew darê ber mala bavê min bejn û bala min e. Her du sêvên sor pêsîrê min her du kewên gozel jî ruhê min û te ne. Deyrê reş kurmamê min e. Dem derbas dibe berf dibare nûrê ji kev şikeftê derdikeve ber derî li derdorê xwe dinêre. Ji jêr de kurmamê wê teving di milê wî de ber bi şikeftê vedê. Nûrê direve ber bi kurmamê xwe ve diçe xwe davêje serdest û piyên kurmamê xwe jê lava û hêvî dike. Tu rizgan nekujî rizgan xortekî heyf e bi tenê ye min bikuje poz û guhê min jêke. Kurmamê wê lê dixe wê dikuje û ber bi şikeftê ve diçe. Di şikeftê de rizgan jî dikuje. Îja ev gotin jî em bêjin ev kilam jî bi gotina şêroyê biroyê dibêje bide lolo rizgan wez bi qurbanim nizanim bextê min bû. Berfa li berfa nerme heyran û rûkê erdê kiriye. Wekê ceme de tu were min porkura xwedê nerevîne nebe şikefta kulî şikefteke yê bêwar ya kurabê min. Sipane sibê zû radibe li peykî firoşkan digere. Ah rizgano wez bi qurban tu were îzê bîne ser min bikuje te jî bi ser de. Bide lolo rizgan got nûrê were qasekê çoka xwe bide erdê ye wezê serê xwe bidim ser çokê ye. Nûrê çoke dide erdê ye rizgan serê xwe dide ser çokê ye. Kete xewê û xewnê ye bide lolo rizgano. Egîdê tecîr jî li gundê Sincalê ku ev gund girêdayê bajarokê Talînê ye ji dayîk dibe. Ew bi dengê xwe yê zêrîn li radyoya Rîvanê li wir deng bêjiya mîna şêroyê biron bêjin aramê tigran dîsa karapetê xweco şiblê çaçan xana sazê û Reşîdê basorek kilamê xwe pêşkêşî guhdaran dikin. Çend kilamên nû jî Memerê Xecêyê siyaben dibe ye. Memerê Xecê de rabe mala te xerabê ez vê sibê dinerim. Bilê guhdarên hêjan ha ji zêbarê bikişim ser egîdê ji bo yani bi rastî jî egîdê cimon bêjin bi wê lêdana tembûra xwe bandoreke gelekî mezin bi xwe li ser min jî kiriye ji xwe bilûr bi rastî jî di çanda gelê Kurd de xwedî bêjin kevnariyeke gelekî girîng e yanî yek ji em bêjin amûriyê serekeyê gelê Kurd e. Loma li gor min divê ji Kurd bizanibe li bilûrê bixe li erbanê bixe li saz bixe.
Ekîdê cumû di sala 1932 de li Ermenistanê li gundê Erdeşêrê ji dayîk dibe. Malbata Ekîdê cumû di sala 1918 de ji ber zilm û zordestiyê ji wanê koçê Ermenistanê dikin. Di deh saliya xwe de dikeve nav karobarê jiyana hunerî. Ew di zarokatiya xwe de di gundê diçe berberxan, em bêjin çemekî mezin di ber gundê wan re derbas dibe, ji wê re çemerê yani cemê reş dibêjin. Apê Ekîdê cumû berxên xwe dibe derdorê cemê reş li wir diçêrîne, li derdorê cemê reş jî pir qamîşe bûne. Rojev dikeve serê wî ji xwe re dibêje ez ê hema ji xwe re ji qamîşekê fîqekê çêkim. Ji qamîşekê fîqekê çê dike lê fîqê dide dibîne ku yani dengekî pir xweş û zelal fîqê de yani ji fîqê tê. Serveyekê apê Ekîd pir dilxweş dibe êdî fîqê ji destê xwe bernade. Baş e ku yani ji destê xwe bernedayê. Li ber berxan her tim ew jî êdî lê dide. Îja vê carekî em bêjin dengê vê fîqê dibihîze li derdora wî kom dibe. Di heman demê de jî dengê vê fîqê li em bêjin her derê Ermenistanê ji belav dibe. Yani em bêjin wisa li ber guhê mirovan însanan xweş tê. Porê Ekîdê cumû di zarokatiya xwe de gej bûye. Di heman demê de jê re gotinê kejo. Bi rastî ji gotina kejo kejê nizanim kêfa min gelekî jêr tê. Îja dema Ekîdê cumû li ber berxan ku li bilûrê dixe gundî wê demê radibûn serbaniyên xwe rû diniştin li bilûra wî guhdar dikirin. Li derdorê gundê wî û gundên cîran ji Ekîdê cumû re pir hez dikirin. Welekî ji min re ew qas xweş li bilûrê bixeze jî ji wan hez bikim. Apî Ekîd yani Ekîdê cumû derbarê vê yekê de yani fikrên xwe wiha anî ziman gotiye ez ji bo wan kesan her êvar diçûm min ji wan re li fîqê dida dê bîra min herkes derdiket serbanî xwebang li hev dikirin digotin rabin werin waye kejo dîsa konserekê didige. Ekîdê cumû ji jiyana xwe ya hunerî tu carî ji bîr nake û dibêje jiyana min ev e ku min çavê xwe li jiyanê vekiriye û min dest bi hunermendiyê kiriye heta nî jiyana min bi dawî ve ez ê wî karê xwe yê huneriyê yani hunerê berdewam bikim. Apê Ekîdê cumû dîsa wiha tîne ziman dibêje min di ciwaniya xwe de du dîs qatix yani mast da bi zirneyekê. Dibêje wê demê dayîka min çûbû ser dirovaniya xwe. Xwedê û min zozana qatixê xwe çêkir. Dida pişta xwe aniyê rîvanê her du dîs qatix firot ji xwe re zûrne kiriye. Cara ewil dibêjim min fîqê xist pişre mey pişre jî zirne. Rastî jî Ekîdê cumû yani wexta ku jiyana xwe ji desta bêtir bêjin yani berê jî dihat naskirin lê belê piştî ku jiyana xwe ji desta bêtir vedî hat naskirin. Lê belê bi rastî jî ya girîng em bêjin hunermend bi, şanoger bi, nivîskar bi, helbestgar bi yani kesên ku em bêjin di aliyê parastina nirxên civakî de kedek waniya giranbiha hebe ya min dibêje berî ku biçin ser dilovaniya xwe berî ku jiyana xwe ji dest bidin qîmetek ji bo wan bêdayîn.
Şamilê Bekore Egîdê Cumû bandoreke mezin di heman demê de jî li ser gelê Ermenistanê ji kiriye. Tê gotin wê demê koma Şamilê Beko jî hebûye, ew kom jî ji malbata wî pêk hatiye. Egîdê Cumû derbarê koma Şamilê Beko de wiha dibêje wê demê Şamilê Beko bi tevî koma xwe hatibûn gundê me ji bo konserê bidin, gundiyan bi Şamil re gotin ev zarok gelekî bi huner e, pir xweş li bilûrê dixe. Li bilûr û li zirnê jî di heman demê de dixe. Tu bixwazî dikarî wî li gel xwe bibî. Ser vê yekê Şamil xwest ku ez jê re li me yê bixwim. Dibêje dema min li me yê da Şamil min eciband, ji min re wiha got. Heke tu divê ji vir şûn de li gel min bibî. Egîd 3 salan li gel koma Şamilê Beko dixebite. Heta ku radyoya Erîvanê di sala 1955 de vedibe. Di beşa Kurdî de berpirsyariya radyoya Erîvanê Casimê Celîl bû. Doma radyoya Erîvanê û bêjin bi rastî ji ew di dîroka gelê Kurd e xwedîçiyekî taybet yani. Em balê bikişin ser wê dema radyoya Erîvanê. Ji ber ku Egîdê Cumû pir baş yani li mey û fîqê dixe, di radyoya Erîvanê de wî yani dide pêş. Yani Egîdê Cumû ji destê xwe de di vir de yani wê em bêjin hunera xwe bêtir pêş dixe. Yani vêya wekî derfetekî ji xwe re dibîne. Egîdê Cumû heta sala 1962 di xebata xwe dewam dike û di nava sazbendiyê de wek kesên bêjin herî mezinê Ermenistanê dê hilbijardin. Di heman demê de 5 salan di konservatora Romanos Melikiyan de dixwîne. Bi roj jî di radyoya Erîvanê de xebata xwe didomîne, bi vî hawî jî bi salan perwerdeyiya xwe dewam dike. Egîdê Cumû di heman demê de jî vê yekê dibêje. Min 5 salan di konservatuvara Romanos Melikiyan de xwend. Ji ber ku ez bi roj di radyoyê de dixebitîm. Min bi şev jî dixwend. Di dibistanê de min 5 salan beşa muzîkiya senfonî û opera xwend. Min di nav xebatê radyoyê de karên mîna çûyîna gundan û dîtina dengbêjan her wiha amadekirina stran û anîna dengbêjan jî ji bo radyoyê dikir. Dibêje bi vî awayî me di radyoyê de diweşand, wekî din min meqam û uslûbê stranan rast û amade dikir. Ew stranên ku hatibûne amadekirin her me diweşand. Min ev kar bi fermî bi rêve dibir. Bilê guhdarên hêja di radyoyê de jî em ê hinekî li ser rola Casimê Celîl jî bisekinin. Tê gotin li gor gotina bêjin Egîdê Cumû ji bo pêşketina xebatên radyoyê Casimê Celîl cihekî gelekî taybet û girîng digire. Casimê Celîl kêfxweşiyek mezin daye çêkirina kilamên nû û li hev anîna dengan. Casimê Celîl mirovekî welatparêz bû. Egîdê Cumû li gel Casimê Celîl bîranîna xwe wiha dîne ziman dibêje qet ji bîra min naçe. Li gund devçiyekî me hebû. Defa wî pir mezin bû. Ji bo nivîsandina kilaman em ji gund diçûn bajêr. Wê rojê Casimê Celîl jî li gel me hat, ew defa mezin da ser milê xwe û em bi hev re meşiyan.
من جێرە گوت ئاپێجاسم شەرمە کا دەفێ بدە من دەچما ئەv defa me zindaye ser milê xwe ji min re got birazî qet neşerme dev çi qas mezin be em jî ew qas mezinin ev rêz û şerefa me ye divê em qet şerm nekin Xwedê rehma xwe li casim bike ez tu carî nabêjim min ev kar bi tena serê xwe kir Apê casim gelekî qedrê tevahî hunermendan qedrê min dikirt Berî guhdarên hêja bi rastî jî carna me re dema bêjin yani qala tiştê wenî dike bi rastî ji me re hinekî hestewar jî dibe dibêje birazî qet neşerme dev çi qas mezin be em jî ew qas mezin be yani em jî ew qas mezin ev rêz û şerefa me ye divê em qet şerm nekin divê mirov qet yani ji parastina nirxên civakî şerm neke ji kurd û kurdewariya xwe ji zimanê xwe yê kurdî yani bi salayê mesela bi rastî jî li çar aliyên Kurdistanê her wiha li em bêjin Kurdistana sor jî gelek caran serdestan ev tişt yani ev polîtîqadan meşandin wekî ku em bêjin zimanê kurdî kêrî tişkî nayê ya ji wekî em bêjin kincên kurdî kêrî tiştekî nayê wekî ku çand û hunera kurdî kêrî tiştekî nayên bi vî rengî em bêjin polîtîqa meşandin Lêbelê ya giring ew e ku li dijî van polîtîqayan em bêjin dev çi qas mezin be em jî ew qas mezinin Berê guhdarên hêja niha li wir ji ez ê hinekî balê bikişînim ser û qaseta egîda yani egîdê cimoya yeke egîdê cimo qaseta xwe ya bi fermî di sala 2003 de derdixe cara ewil ku diçe Kurdistanê di ser Stenbolê re derbas dibe bi alîkariya hevalên wî qaseta Feyzoya Rozo derdikeve lê ji ber nebûna awaz rîtm deng û yani reng xebata wî li Ermenistanê di dengxana mezina dewletê de bi navê Mîrê Bilûrê qaseta wî derdikeve li gorî ew nêrîn fikrûramanên egîdê cimo û hunermend di nava jiyanê de bi kilamên xwe dijîn Dibêje heke hunermendek di nava rojê de çend caran kilaman nebêje û nikare bijî heke dengbêj şerm bike û nikaribe di nava komekê de kilaman bibêje an jî derfet tune be wê biçe çolê bistinê ji ber ku ew dîroka me ye em bi vê dîrokê mezin bûn û hatin vê rojê pêwîst e ku ev çîrok bêne nivîsandin û bibin pirtûk ji bo ku dengbêjî bê parastin heke em dengbêjiyê neparêzin ew kesên ku dengbêjin dema jiyana xwe ji dest bidin wê hemû hînbûnên xwe bi xwe re bibin egîdê cimo wiha berdewam dike dibêje ji îro pêve divê mirov hemû tiştên ku hatine jîn binivîsin lewre gelek dengbêj hene ji aliyê hunermendiyê ve dewlemendin lê nayên naskirin divê di vî aliyî de em hişyar bin û ev berhemên ku nehatine nivîsandin em wan berheman pêşkêşî gel bikin Bêjera Radyoya Erîvanê ez Nîva Reşîd Di heman demê de bêjera Radyoya Erîvanê ez Nîva xanim di sala 1926 de li gundê Çavuşmanê ku girêdayê Ermenistanê ye ji dayîk dibe ew di heman demê de xwendina xwe ya destpêkê li Elegezê xwendiye gelek ji me navê ez Nîva Reşîd nebihîstiye rast e ez Nîva xanim
27 sal رادیو Erivanê de pêvkarî kiriye. 27 sal ne hindik wela emreke. Ji milyonan zêdetir Kurd bi destpêkirina esnîfa xanim karûbarê xwe dihiştin komê ber radyoyê yani ber bêjin radyonan dibûn li benda bêjin esnîva Reşîd Diman ka gelo wê çi bike yani çi bêje. Esnîva Reşîd wek Kerêmê Seyad wiha dest pê dikir. Guhdarên ezîz êrî wan xeber dide. Pêdeng û şîrovekirinê em ê niha çend kilamên cemaeta Kurda ji Efoyê Esad û ji dengê Kawûsa xwe guhdar bikin. Wê her dem di dawiya bernameyê de jî digot dema xatirê we Esnîva Reşîd di 16 îlona sala 2010 li Erivanê cara dawîn got dema xatirê we û li vir mixabin çe ser dilovaniya xwe. Bi rastî jî yani dema ku em difikirin kesên ku bi taybet yani qet ferq nake em bêjin di kîja qada jiyanê de bin bêjin qada civakî de bi qada siyasî de bi qada wêjeyê de bi qada hunermendê be mirovên ku em bêjin bi zimanê dayîkiyê wê xizmetê dikin bi rastî jî xwedî cihekî taybet. Belê guhdarên hêja berî ku ez bernameya xwe bi dawî bikim dixwazim balê bikişinim ser çend aforizmayên birana kinsevik. Dibêje herî zêde ew derewan dikin. Ên herî baş rastiyê dizanin. Hez baştirîn hevalê mirov e û heval li hevalî siwar dibe. Şore zarokên xwe naxwe lê herçî mezin in divê li xwe hişyar bin. Yên kêmnefer pirsên biçûk dikin û bersivên mezin werdigirin. Tu paşeroj nîne ya carekê ne pêşeroj bû. Belê guhdarên hêja satim dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî me hinekî xwest ez balê bikişim ser çîrokên kilaman ya radyoya Erivanê ji ber ku bi rastî jî di radyoya Erivanê de gelek em bêjin sidran hatin tomarkirin wekî arşîvekê hatin bêjin tomarkirin. Her wiha em bêjin dengbêjî bi rastî jî hem çand da devkî hem jî em bêjin edebiyat da devkî û gelê Kurd bi rastî bi saya em bêjin çanda dengbêjî heta niha gelek çîrokên xwe parastiye. Gelek em bêjin stranên xwe, kilamên xwe, rastiya civaka xwe, hefzaya civaka xwe, dîroka civaka xwe, erdnîgariya civaka xwe parastiye. Loma jî min taybet bixwestiye ez balê bikişînim hinek ser çîrokên kilaman ya radyoya Erivanê. Belê guhdarên hêja dixwazim jê derkê jî ji we re bêjim ji ber ku em bêjin bi rastî jî kesên ku di vê qadê de kedeke giranbiha dane em wan ji bîr nekin ku em bêjin wekî çavkanî jî bi rastî jî sûd ji Pirtûka Mihemed ava girt. Ku dengbêj çîrokên kilaman radyoya Erivanê lêkolîn û lêgerîn. Kesên ku em bêjin di qadên cuda de kedeke mezin didin divê em wan ji bîr nekin her daîm jî navê wan bi bîr bîne. Loma min xwest ez bêjim di heman demê jî ew jê derka ku Misûd jê wergirtiye di heman demê de jî û Pirtûka dengbêj çîrokên kilaman radyoya Erivanê ya Mihemed ava ye. Belê guhdarên hêja ez hatim dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî min xwest ez balê bikişinim ser dengbêjiyê çîrokên kilaman radyoya Erivanê
ku çîrokê wan bi rastî jî çawa tesîrekê, bandorekê li ser jiyana me dike, li ser binheşiya me dike, li ser tevgera me ya jiyanê dike. Hêvî dikim ku we sûdek ji vê bernameyê jî girtibe. Bimînin di xêr û xweşiyê de, bê huner, bê wêje nemînin dem baş. Dem baş guhdarên hêja ji bernameya Bêrdehavîşeyê dem baş.